Pêncemîn lûtkeya serokên Tirkiye, Rûsya û Êran li Enqere derbarê rewşa Sûriyê ku dirêjpêdera proseya aştiya asîtane ye ku li Enqere birêveçû bi dawî hat. Rewşa Idlibê û Rojhilatê Furatê babeta germa civîna sêalî bû. Serokê Komara Tirkiyê amaje bi operasyonên borî yê artêşa Tirkiyê li Rojavayê Kurdistanê û Sûriye kir û ragihand ku divê çekdarên PYD li rojhilatê Çemê Feratê nemînin. Recep Tayyip Erdogan Serokê Komara Tirkiye di civînê de ragihand ku bi operasyona Çileya Zeytûnê û Qelxana Furatê, Tirkiye ji bo serweriya Sûriyê û nehiştina metirsiyên li ser welatê Tirkiye gurzeke mezin weşandin û li Idlibê jî rêgirî li trajediyeke mezin girtin li rojhilatê Çemê Feratê jî wê çekdarên PYD derbikin. Ji aliyê xwe ve Vladimir Putin Serokê Rûsya amaje bi wê çendê kir ku ew ji rewş û barûdoxa bakurê rojhilatê Sûriyê dilgiran in ji ber rewşa emniya wan navçe û navçeyên din yên Sûriyê. Divê binaxeya parastina wan navçeyan li ser binemaya parastina serwerî û yekparçeyiya Sûriyê bê û tekez kir ku Rûsya qebûl nake Sûriye bi ser çend navçeyekî de were dabeşkirin. Serokê her sê welatên gerentor ji rewşa Sûriyê re derbarê rewşa Sûriyê bi giştî yek nerîn bûn. Bi tenê Idlib, Erdogan li dijî wan bû ku Erdogan êrîşkirin li ser Idlibê red dikir û Rûhanî bi pêwîst dizanî. Serokê Komara Îranê jî destêwerdana derve bo çareserkirina krîza Sûriyê red kir, penceya tometê bo hejmûna Amerîka li navçeyê dirêj kir. Her li ser rewşa Sûriyê Hesen Rûhanî ragihand ku serokê her sê welatên garantor ji rewşa Sûriyê di wê baweriyê de ne ku divê rûbirûbûna teror û terorîzmê berdewam bê û hîna Idlib di bin destê teroristan de ye. Di çend mehên borî de hebûna teroristan li wê dihate xuyakirin. Û derbarê rojhilatê Çemê Feratê Serokê Îranê ragihand ku tenev di bin kontrola Amerîka de ye û weke ku ew dibêje ku di bin destê grûpekî teroristiyê ser bi Amerîka ve ye.